Rojavayê Kurdistanê ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên hêja. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Li kantona Şehba ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger ve amadekariya çaremîn Festîvala Amara tê kirin. Festîval wê bi dirûşmeya Bi rihê şehîdan em ê şoreşa çandî pêk bînin, azadiya Rêber Apo misoger bikin wê di dîroka 7 û 8ê Nîsanê de bê bê lidarxistin. Ji bo ku em zêdetir li ser amadekariyên festîvalê her wiha armanc û û karên ku di vê festîvalê de werin kirin zêdetir nîqaş bikin, em ê vê mijarê li gel mîvanên xwe nîqaş bikin. Mîvana mîvanên xeleka me ya îro Endamê Komîteya Amadekar ya Festîvala Amara Xalid Xalid tu bi xêr hatî. Sax bî. Belê spas. Her wiha Endama Komîteya Amadekar ya Festîvala Amara Emîne Hec Ebdo tu jî bi xêr hatî. Sax bî. Belê spas hûn bi xêr hatin. Heval Emîne em destpêkê ji gel te de dest pê bikin. Ji xwe wîn amadekariya Festîvala Amara dikin. Em dikarin Festîvala Amara çawa binirxînin? Festîvaleke çawa ye? Armanc jê çi ye? Taybet wê bigîne çaremîn festîval ku hûn li dar dixin li Şehba taybet. Belê, di serî de em çaremîn Festîvala Amara li Rêberê Mirovahiyê, Rêber Apo, her wiha li Gerîlayên Azadiya Kurdistan û şehîdên doza azadiyê em pîroz dikin. Niha bi giştî her sal festîval, Festîvala Amara tê lidarxistin. Ev çaremîn Festîvala Amara di Şehba de, di hundir koçberiyê de em li dar dixin. Bêguman berdewamiya festîval wê were. Hêviya me yê herî mezin ew e ku ev festîval di koçberiyê de ne, di welatekî azad de, li Efrînê, li bajara berxwedanî û têkoşînê em festîvalê li dar bixin. Di hundir vê festîvalê de tabî hêviyên me û xebatên hemû xebatên ku em din meşandin li ser vê esasê ne. Ji bo wê jî ev festîval festîvala ku me li dar xistiye bêguman an jî kar xebatê ku em didin meşandin hedefekî xwe armancekî xwe heye. Di hundir vê festîvalê de di navê wê de jî diyar e. Di şîara ku me pê festîvalê xwe me li dar xistî, bi rihê şehîdan em ê şoreşa çandî pêk bînin, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Li ser vê esasî girîngiyekî ku xwedî li çanda xwe derkevin, çanda xwe yê resen derkevin. Her wiha bi taybet Ji bo Rêber Apo ev festîval tê lidarxistin. Tabî ji bo ciwana û ji bo hemû gelên azadîxwaz ev festîval wateyekî xwe û girîngiyekî xwe kûrtir heye. Yanê di hundir rewşê ku em tê de jiyan dikin an jî di hundir welatê ku em tê de jiyan dikin heyanî dawiyê faşîzm, dagirkerî, îxanet heyanî vê van kêliyan bîle xwe dide meşandin. Li hemberî hemû êrîşên heyî em bêjin weke gelên azadîxwaz, weke Tevgera Azadiya Kurdistan di pêşengtiyê Rêber Apo de her wiha weke Tevgerê Ciwanên Şoreşger jî li hemberî hemû cûreyên binpêkirin û qirkirinê ku li ser gel tê meşandin berxwedaniyekî bêhempa tê meşandin û şerekî em bêjin şerekî hebûn û nebûnê tê meşandin, şerê azadiyê tê meşandin. Li ser vê esasî bi taybet festîvala me û giranbûnê wê de jî di wê weteyê de ku xwedî li çand çanda xwe derkevin, xwedî li fikr û felsefeyê Rêber Apo derkevin. Belê spas. Em werin gel te heval Xalid. Îsal bi taybet we çima festîval di meha Nîsanê de çêkir ango heman wextî ku çalakiyên ku ji bo pîrozkirina rojbûna Rêber Apo tê çêkirin? Niha festîval çima di çarê Nîsanê de hat darxistin? Sedema wî xêr bû di çarê Nîsanê de. Rastiya ev festîval yanî sedema wî Çima di dîrokê rojbûna Rêbertî de çima ev festîval di vê dîrokê de hat darxistin? Sedema wê ji bo rojbûna seroketî, ji bo taybet tevayî ciwanên Bakur Rojhilatê Sûrê û bi taybet ji bo ciwanên Efrînê û Şehbayê me xwest dîmenekî di vê festîvalê de em dîmenekî bidin gel û tevayî ciwana di vê herêmê de. Li ser vê esasê me xwest. Rastî Rêbertî, fikrê Rêbertî, çandin Rêbertî di nav tevayî jiyanê de hatî belakirin. Me xwest em bikin çarê Nîsanê de em festîvala xwe darxin. Ji bo rojbûna Rêbertî ji bo me, ji bo tevgerê ciwana girîng e ev çarê Nîsanê. Li ser vê esasê di festîvalê de gelek tiştên girîng, çand, milên sporî dibe, milên dîlan dibin, dîlanên dîrokî dibin, stranên li ser rêbertî dibe. Li ser vê esasê ciwanên me ê ji fikir felsefeyê Rêber Apo dûr ê nasnameyê rastî ciwana ne ne nas nekirine. Em ser vê esasê di vê festîvalê de rastî em ê dîmenekî xweş û dîmenekî bidin giştî ciwanên Bakur Rojhilatê Sûriyê û ciwanên Şehba û Efrînê bi taybet û dîmenekî em bidin ciwanên li welatên derve ciwanên li me temaşe dikin ji bo zanibin çawa ev festîval festîvala Rêber Apo çawa li vê herêmê çawa hatî darxistin û çûn nas bikin û naskirina xwe ji bo festîvalê çawa bê. Li ser vê esasê me xwest em bikin çarê Nîsanê ev festîval. Li ser vê esasê xebatê me berî çarê Nîsanê çawa hazirtî heye, çawa em bi çalakiyê radibin. Rastî gelek perwerde, gelek semîner hatin dayîn, gelek çalakiyên cur ve cur hatin kirin li qadê de. Ser vê esasê me berî çarê Nîsanê gelek çalakî ji bo Rêber Apo û ji bo yanî çalakiyên derheqê rojbûna Rêber Apo di hindîrê qada de me çalakî kirin. Me wek dîmen berî çarê Nîsanê dîmenên xweş, dîmenên bigirin tevayî jiyanê bigirin alemê Ji bo çarê Nîsanê ev festîval rastî bibe festîvala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Me em dixwast me dixwast ev festîval bibe sala serkeftinê, sala serkeftinê gelê tevayî gelê Kurd. Li ser vê esasê me xwast bi taybet ev sal em festîvala Amara têkin çarê Nîsanê. Di ser wê esasî jî hemû ciwanên me xebatkarên me di nav saziya de bin, bi taybet li ciwan tu sazî bigirî, di nav saziya de bigirî, di nav civakê de bigirî, di nav xebatkara de bigirî, di nav her derekê de ciwan ji bo ev festîval bi taybet ji bo festîvala Amara giya yanî tevahî ciwana bi hezara ciwana berî xwe dayî Rojê festîvalê ji bo rastî tiştekî dîmenekî xweş di vê festîvalê bigire. Ser ve sê hazirbûnê me ji bo festîvalê hazirkirinê festîvalê ça bê, em ê dîmenekî çû bidin ciwana û dîmenekî ça bidin tevayî dinyayê. Bila rastî bibe bingehek, bila bibe rastî ev festîval bibe sala serkeftinê, bibe sala berxwedaniyê yanî ev festîval. Li ser vê esasê ev festîval me darxist û li ser vê esasê jî zaten ev festîval ê were darxistin û gelek heşt feqere jî tê de hene. Milê çandî dibe, milê sporî dibe, milê stran dibe, milên tiştên dîrokî dibe, milên stran bi taybet ji bo rojbîna Rêber Apo dibe. Bi taybet di vê festîvalê de giranî ji bo Rêber Apo ev festîval em ê dar bixin. Belê spas heval Xalid. Em carek din werin gel te heval Emîne. Di festîvala îsal de cudahî çi ye taybet giştî Bakur Rojhilatî Sûriyê weke kantona Şehba jî bi taybet di rewşeke pir giran yanî her roj êrîş û dorpêç tê meşandin. Di vê rewşê de we hûn hewl didin vê festîvalê li dar bixin. Ev festîval wê çawa bê taybet îsal? Belê belkî ev çaremîn festîval tê lidarxistin. Di festîvala yekemîn de ev festîval bi taybet ji pêkhateyên ereb re ciwanên Şehba pê re bûn. Festîvalên duyemîn û sêyemîn jî hevpar. Weke ciwanên Efrîn û Şehba festîvalekî ku bi rengên wê yên çandî bi rastî jî hemî pêkhate bi rengên xwe derkevin vê festîvalê de û xwedî li çanda xwe yê resen derkevin. Ema em bêjin weke festîvala çaremîn cudahiyê xwe li hemberî hemû cûre êrîşên dijmin li hemberî Êrîşên qirkirinê yê ku li ser me weke gelê herêmê tê meşandin, dorpêçkirina xeniqê yê ku ji aliya rejîma Baas ve tê çêkirin bi derfetên pir teng em yanî hewldanê me û îsrarê me ew e ku em vê festîvalê li dar bixin ji ber Yanî şerê ku li hemberî me weke gelê Kurd jî bi sedsalan tê meşandin, ev şerekî ne fîzîkî ye, şerekî ku qirkirinekî çandî bidin meşandin. Giranbîn wateyê vê festîvalê jî ku ew e ku em rengekî çandî, wateyê çandî xwedî derketina li çanda xwe yê resen derkevin. Li ser wê esasî ku ev festîval armancê wî ku bibe bersîvekî ji êrîşên ku dijmin li ser herêmê û taybet li ser ciwanan didin meşandin, ev bibe weke mesajekî ku her çiqasî êrîşên dijmin li ser herêmê were çêkirin bi di çi mekan û zeman de be wê nikanibe astengî li hemberî îrade, li hemberî berxwedanî, li hemberî tekoşîn, li hemberî rastî û nasnameyê gelê Kurd û gelên ku hemî pêkhateyên ku di herêmê de cî xwe digirin wê ti carî Ev ji ev êrîş ji me re nabe asteng û di hemû derfetên heyî de û çi bedelî be jî ev festîval wê were lidarxistin. Cudahiyê xwe cudahiyê vê festîvalê ji festîvalê dîtir ew e ku li hemberî hemû rewşên ewlehî dîsa jî bi îsrara me û bi alîkariya hemû pêkhateyên heyî û ciwanên heyî yê ku cihê xwe di hundir vê festîvalê de bigire wê were lidarxistin. Her wiha wê diha zêdetir di vê festîvalê de girîngiyekî diha zêdetir ji festîvalên dîtir de wê were çêkirin. Helwestê ciwanan çi di alî pêkhateyê ereb de be çi di kurd de be helwest û hêviyên xwe hîn diha zêdetir girantir e û moralên xwe diha zêdetir bilindtir in. Û israrê xwe di hundir vê festîvalê de diha zêdetir in ji ber êdî ciwan ciwan û kesên ku di hundir vê festîvalê de cihê xwe digirin êdî ketine rastiya rewşa heyî û rastiya polîtîkeyên dijminî ku li ser herêmê jî û li ser gel û ser bi taybet ciwan û jinên ciwan didin meşandin. Bi zanebînekî wisa û bi hestekî wisa ciwan di hundir vê festîvalê de cihê xwe digirin. Belê spas heval Emîne. Heval Xalid xebatên bi vê rengî taybet ji bo ciwan e. Girîngiyeke wê çawa heye? Niha di rewşekî ku ciwan rastî hemû cûreyên şerê taybet tên, xebatên bi vê rengî çiqas girîngiya wê heye? Rastî bi taybet ji bo ciwana û jinê ciwan di vê herêmê de niha gelek zehmetî li alî êrîşên dijmin, aliyên şerê taybet, aliyên dîayetên li ser Facebooka ji bo tinekirina ciwana, ji bo helandina ciwana ji rastî ji çand, exlaq, ji yanî hemû şêwazên girêdayî rêxistin, hemû girêdayî fikrên Rêber Apo, dijmin dixwaze sedema Dijmin çi ye, çi bike, dixwaze ji riya rastiyê, ji riya heqîqetê dûr bixe. Lê em wek tevgerê ciwana me beremberî vê çi kir? Me beremberî vê şerê dijmin li ser tevayî ciwana di vê herêmê de çawa kir? Çi meşand, çi şer meşand? Me xebatekî çawa meşand? Niha berî vê bi demekê de bi Çend hêva de jî hazirbûnê me ji bo festîvalê jî ji bo tevayî ciwanan jî zaten bi riya perwerda dibe, bi riya civîna dibe, bi riya rêxistinê ciwana çawa ser çi astê tu rêxistin bikî ji bo rastiya dijmin, rastiya dagirkeriyê nas bikî, ji qirkirinê dûr kefê, ne tê qirkirin, ne tê tinekirin, dijmin çawa Te ji nasname û ji dîrok dûr dixe, ser ve esasê rêxistinê me, rêxistinê ciwana ser ve esasê em di vê herêmê de dikin. Lê helbet êrîşên li ser tevgerê de tê, êrîşên li ser tevayî ciwanên me tên hene. Em nikanin bêjin. 100% her tiştekî jî temam e. Em nikarin bibêjin mesela her tiştekî jî bandorê dijmin tune. Lê me çi kirî? Me çiqasa ciwan dane naskirin? Me çiqasa ciwan perwerde kirine? Me dijmin, rastiya dijmin pê naskirin dayî. Li ser vê esasê me bi taybet her sal me giringî da ji bo perwerde, ji bo nasname, dîrok tu çawa nas bikî? Dîroka dijmin çi ye? Dijmin çi dike li dixwaze te ji te ji welatê te dûr bixe, te ji çand dûr bixe, te ji exlaq dûr bixe. Astengî ê ciwana me dikişand çi bû? Rastî dijmin di tiştê nerast didan ciwanên me, didan jinê ciwan ji xwestin ji ji ciwantî xwe derên. Ê me jî ser vê esasê hemû ciwanên xwe derê rêxistinbûna wan a. Li ser vê esasê me ciwanên xwe şiyar kirin û me rastiya dijmin û hêrîşên niha bi taybet di sal de li ser tevgerê rastî hêrîşekî dijwarî bû, hêrîşekî giran bû li ser tevgerê. Me ser vê esasê xwe beramberî dagirkeriyê, xwe beramberî rejîma Behs, xwe hem beramberî şerê li ser tevgerê me tê, me ciwanên xwe li ser vê esasê bi rêxistin kirin, çawa şer bikin beramberî ev êrîşên li ser tevgerê de tên. Ser vê esasê me hemû çalakiyên xwe di hundirê qada de, me ser vê esasê ciwanên xwe bi rêxistin kirin û hundirê qada de me herikandin. Li ser vê esasê me xebat giranî me da ji bo rastiya dijmin çawa rastî nas bikin. Ser vê esasê me hemû ciwanên xwe perwerde kirin û çalakiyên xwe ji bo pêvejorê heyî erkê demê çawa çi ji tê xwestin ji ciwana di vê demê de ev erk ji bo me çi ye û çiqasa pêwîst e em bikin û em rastî xwedî erkê xwe derîn. Belê spas heval Xalid. Heval Emîne festîvala we ev çar sal in di bin navê Amara de tê lidarxistin. Çima we ev nav ji festîvala xwe re hilbijart taybetî weke tevgera ciwanan hûn vê navî li festîvalê bikin? Niha ji bo çima navê Amara li festîvalê bûye niha di destpêka Seroketî demê dest bi şoreşê kirî, nakokiyên seroketî li hemberî malbet, li hemberî nêzîkatiyên ku li ser jin tê meşandin, li hemberî bêîradebûyînê ciwanan, tepsandina hêza ciwanan, li hemberî van nakokiyan seroketî dest bi şoreşê kir û êdî şoreş di hundir şoreşê de yê ku pêşengtiyê vê şoreşê bike ciwan û jinên ciwan in. Ji yê ku meselen Ciwan û jinên ciwan xwedî nasname kirine, bi îrade kirine, hîştin ku bi rastî jî bi ciwantiyê xwe jiyan bikin û tekoşîn bikin, xwedî li îradeyê xwe derkevin, xwedî li nasnameyê xwe derkevin Rêber Apo bû. Li ser wê esasî ji ber em weke ciwan di riyê rast de ne em serbilind in. Yê ku ev serbilindî jî dayê me Rêberê me ye, Rêber Apo ye. Me berê de jî weke tevgerê ciwanên şoreşger me gotiye yanî ciwan hêza fedayî yê şoreşê ne. Ciwan fedayî Rêber Apo ne. Li ser wê esasî weke ciwan me xwest yanî festîvala me ji bo seroketî be. Em vê festîvalê diyarî Rêber Apo bikin. Daha zêdetir ji bo ku ev festîval cihê xwe bigire û daha zêdetir bi watedar be Me festîvala xwe kir festîvala Amara ji ber Amara gundê ku lê seroketî ji dayik bûye lê hatiye dinyayê. Ji ber çarê Nîsanê ji bo me weke gelê Kurd jî û bi taybet ji bo me weke ciwan jî rojekî roja vejînê ye, roja mîladekî nû ye, roja ku hemî gelê Kurd Ji tarîtiyê kire ronahiyê. Li ser wê esasî biryara navkirina festîvalê di vê wetayê de ye. Belê spas heval Emîne. Heval Xalid we jî da xuyakirin ku li hemberî van polîtîkeyên qirkirinê yên ku li ser gel û ciwanan bi gelek rêbazan tên meşandin, erka ku dikeve ser milê we taybet wek Ciwan ji bo ku hûn li hemberî van ango li hemberî van hûn têkoşîneke çawa didin meşandin, hûn di nav hewldanên çawa de ne? Rast e, belkî me gotinê xwe de jî got, yanî şerê dijmin li ser me dimeşînê. Şerê dijmin li ser gel û ciwan dimeşînê. Tevayî erkê li ser milê me çi erk ji me tê xwestin em çawa ev gel, ev ciwan şiyar bikin ê rastî dijmin yanî dixwaze ev gel were qirkirin, ev gel were tinekirin, ev gel, ev ciwan ji warê warê xwe dûr kevê. Zaten li êrîşên li ser gelê me tê dixwazin rastî cîn lê cê tê de jiyan dikin, devarê xwe tê de dibînin, dixwazin ji warê xwe dûr bixin. Dixwazin ji wê warê dûr bixin. Ser wê axê dûr bixin. Erkê li ser milê me çitî ji me tê xwestin çi ye? Em çi dikin? Em çawa xwe digihînin gel û ciwana? Çawa em rêxistin dikin? Rastî vî dawî me giranî day çawa? Me tevahî ciwan û gel me bi hevdu re me perwerde kirin. Dêndirî komînê de bigire û biçe heya dêndirî malbatê de. Me çawa bida naskirin, me sûretekî dijmin bida naskirin, ser çi esasê me got ji bo ser derketina ser derketina ji ax ax dûrketin zirara wî çi ye, ji welat dûrketin zirara wî çi ye, çima dijmin çima bandoriya dijmin li ser we çêdibe, çima em pê bandor dibin, çima yanî dijmin bi tiştên basît Em pê bandor dibin. Me ev tişt di tevayî civakê re û tevayî ciwanên re me ev tişt da xuyankirin. Li ser vê esasê tu nikanî hemû civak û hemû ciwan di xêlalê roka de rokê de di xêlalê saeta de tu bi rêxistin bikî tu bibî ev dijmin e û ev hêrîşên ser de tê beramberî wî şer bike. Bes erkê ser milê me çi ye? Gerek e em 24 saeta di hundirê qada de bin. Ev gel Ev ciwan, ev civak tevayî çawa îro dibêje ev ciwan bingehê vê civakê ne, dibê em berpirsyarê vê civakê ne, em vê civakê rêve dibin, mecbûr dibe em vê civakê biparêzin jî û mecbûr dibe em tevayî gelê xwe û dayikên xwe û ciwanên xwe û zarokên xwe biparêzin. Li ser vê esasê em me di hundirê malbata de jî Hemû civînên xwe, perwerdeyên xwe, nîqaşên xwe jî me kirin. Me gotin ev xeta dagirkeriyê, ev xeta îxanetê, ev xeta rejîma Be'es li ser tevayî gelê me dixwaze meselen te ji warê te dûr bixe, te ji çandê te dûr bixe, te ji ji heqîqetê jî dûr bixe. Ser ve sê me ciwanên xwe dan naskirin. Êrîşên dawiyê li ser civakê xwestin bikin, riya şerê taybet, Xwestin psikolojiya gelê me berzî kev dixin, bi hin dîatin vala vala lê dixwestin civakê me ji ji rêxistinê dûr bixin, ji fikrê Rêber Apo dûr bixin. Lê bila dijmin jî bila baş zanibe ev gel gelê Rêber Apo ye. Di xêlalê saeta de, di xêlalê bi sala de jî ev fikrê Rêber Apo rakirî. Nikanê di xêlalê saeta de bi sala jî Nikanê fikrê Rêber Apo di nav civakê de rakirî. Tevayî civakê me fikrê Rêber Apo û perwerdeya Rêber Apo re derbas bîne. Heger însanek dibe, zarokek dibe, ciwanek dibe, jinê ciwanek dibe, kî dibe bibe, heger pirtûka Rêber Apo xwendibe û rastiya Rêber Apo nas kiribe, rastî ev civak ê bibe civakekî rastî xwedî xwedî welat jî, xwedî erk jî û ê dijminê xwe, pîlanê dijminê xwe ê dawî jî têk bibe. Hedefê me çi ye? Em çi bikin? Em çawa civakê xwe şiyar bikin? Tek em nêlibin bandoriya dijmin li ser civakê me û ser ciwana bibe, çi erk bê ji me were xwestin, em ti carî texsîr nakin û bi şev û roj jî bibe em ê nav gelê xwe de bin û em ê xizmet ev gelê xwe jî bikin. Belê heval Xalid girêdayî axaftina we em banga we ji bo ciwanên Kurd, ciwanên ku li Rojavayê Kurdistanê ji bo xwedî derketina li şoreşê hûn em banga we jî bibîstin. Rastî banga me ji hemû ciwanên welata re, ji hemû ji gelê me welatparêz re, malbatên me şehîda, rastî malbatên me şoreşgerî re, Bangaziyê me hemû ciwanên me ê ser vê axê jiyan dikin, ê dibêje bê serok jiyan nabe. Rastî roja îro roja berxwedaniyê ye. Roja serkeftinê ye ke heger roja îro destê xwe em gî destê hev dikin jî. Rastî ê bibe sala serkeftinê û sala azadiya Rêber Apo û ê bibe berxwedaniya tevayî çar parçe Kurdistanê. Belê spas heval Xalid. Heval Emîne girêdayî ji be em ê bernameya xwe bi mesaja we bi dawî bikin. Girêdayî festîvala we îsrara we ya festîvalê di heman demê de mesaja we ya dawî jî em bibîsin. Girêdayî îsrara me di hundir festîvalê de û mesaj jî mesaja me Li hemberî pêvajoyên heyî bi rastî jî her kesekî ku di hundir vê şoreşê de cih girtiye û erk rakiriye ser milê xwe, her kes bi soza ku di hundir Kurdistanekî azad re bi rêberekî azad re jiyan bikin. Soz û peymana vê tabî giran e, bedelên pir giran buha jî dixwaze. Li ser wê esasî em dibêjin hemî ciwan û jinên ciwan ê ku di hundir welat de û derveyî welat de Bi di hundir vê pêvajoyê ku em tê re derbas dibin bi erk û berpirsyartiya xwe yê demê rabibin. Divê her kêlî kêliyê me yî ku em tê de jiyan dikin hemû kêlîn bibin kêliyên berxwedan û têkoşînê ku em bi rastî jî layiqî fikrê Rêber Apo derkevin, layiqî kedê ku Rêber Apo bi salane daye ji bo me û ji bo gelên azadîxwaz bi tevahî. Her wiha divê ku Yanî şerê gelê şoreşgerî diha zêdetir geştir bikin û hişmendiya wê jî diha zêdetir di nav civakê de em bidin belavkirin. Ji ber bi rastî jî berferehkirin û belavkirina hişmendiya şerê gelê şoreşgerî tê wateyê misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Banga me wê li ser wê esasî be. Divê hemû jin û hemû ciwan jî li ser vê esasî di van kêliya de tev bigerin ji ber pêvajoyê ku em tê re derbas dibin û polîtîkayên qirkirinê yê ku li ser me tê meşandin jî bi sal sal cudahiyê wê tê tê cudahiyê wê heye. Di hundir şert û mercên wê de hîn diha zêdetir girantir dibe. Li hemberî wê jî erk û berpirsyartiya me weke ciwan jî diha zêdetir mezintir û girantir dibe. Divê her ciwan û jinên ciwan layiqê vê tiştî derkevin û xwedî li Rêber Apo derkevin. Belê, spas heval Emîne. Belê, guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû endamên Komîteya Amadekar ya Festîvala Amara. Heval Xalid Xalid em spasiya te dikin. Sax be. Her wiha heval Emîne Hec Ebdo em spasiya te jî dikin. Sax be. Belê guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de dem baş.